Ji deriyê dermanxaneya Kobanê bi sedan kes li vir kom bûne û li benda dermanên ji bo nexweşiyan e. Lê li nexweşxaneya bajarê Kobanê taybet li dermanxaneyê derfet her ku diçe kêmtir dibe. Belê temaşevanên hêja ev dorpêç her ku diçe zehmetiyekî mezin li ser bajar tîne. Niha bi me re ye yek ji kesên ku li vê derê dixebitin û em binê ka rewşa derman bi çi awayî ye. Dem baş. Dem baş. Bergê silav rê ji qenala Ronahî de ez Seydalanî Aram Elî kadrê meşfê Kobanî me. Meşfa Kobanê teqrîben welatê Kobanê bi şekil am yani teqrîben derê hefta dê dorpêç de dijmin dê ye û eva tişta zehmetî hene ji ber ku eno meşfa Kobanê berê roja 800 heya 900 nexweş me istiqbal dikir lê em niha vê tengayî niha de em bes halet isafiyê birîndara tenê istiqbal dikin û yê mesela ji vê sedemê de kêmasiya dermana hîro çar zarokê çûçek ji qerama hat yani jiyana xwe ji dest dan ji ber ku derman kêm e. Derman yî talî ye. Fe munezematê însanî û cîhan go ji vî ser vî tiştî nesekine û te tiştekî tedexul nebe be rewşa Kobanê gelekî zehmet be. Fe dengê me, bangê me ji dewletê derva re û ji cîhanê re û ji munezematê însanî re go tedexula vî tiştî bibe û çareseriyeke cezrî ji vî tiştî re bîne. Gelek spas saet xweş. Belê temaşevanên hêja wek hûn li pişt min dibînin jî bi dehan bi sedan kes li vê derê ne rastî jî ji bo sedema sermahiya zêde, nebûna derman çar zarok îro li Kobanê mixabin jiyana xwe ji dest dan. Niha jî her kes li benda derman e lê her kes dizane ku derfetên nexweşxaneya Kobanê jî her ku diçe kêmtir dibe.